Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bîner û bawermendên hêja û delal ev dem û hemû demê we bi xêr û xweşî bin, silavên Xuda li ser we bin. Bi navê Xwedayê Dilovanê Dilovîn em dest bi xelekeke nû ji bernama ol û jiyan dikin. Belê beşdar in hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Mijara xeleka me li ser nûkirina bahweriyê ye. Bêgoman tiştê herî bi rûmet ê ku giyan zemtî xwe dike û mirov bi saya wê digihêje astê bilind, digihêje razîbûna Xweda. Bi saya wê mirov li dinyayê û axiretê bi ser dikeve, bahwerî ye. Bahwerî dihêlê ku mirov bigihêje astê herî bilind û bihuştek bi qasî erd û ezman. Ji bo xatirê ku em nas bikin bê bahwerî çi ye, şert û û mercê bahweriyê çi ne, an stûnên bahweriyê çi ne, bahwerî xwezayî ye an bi destxistin e û gelek pirsên din bi vî awayî hene. Ji bo vê yekê mêvanê me li stodyo heye. Mêvanê xeleka me Şêx Mihemed El Qadirî, serwerê Terîqa Qadirî li Sûriya, her wiha endamê Encûmena Şûra, endamê Kongira Îslama Demokratî. Em jê dibêjin Şêx Mihemed El Qadirî. Tu bi xêr hatî bernama me. Nav xêr û xweşiyê de bin û her şobedarê me em kêfxweş in gi îro ro em mêvanê xeleka we ne. Û em jî kêfxweş in ku îro ro tu li me mêvan e. Wek ku me da naskirin tiştê herî bi rûmet ku giyan wê zantî xwe dike û dil wê bi dest xwe dixe, dibe sedema ku mirov Xuda qedir dibe li dinyayê û axiretê bahwerî ye. Dikarî ji me re bêjê bahwerî çi ye? Destpêkê bi navê Xweda Yezdanî Dilovan giran buha ser canê Pêxember Muhammed û her hogir û heval Pêxember û şandê Xwedê Teala şopedarê wan heta roja qiyametê. Bawerî weke te got bengeha kesê ku balî Xwedê Teala biçe û têkeve umet ya Pêxember Muhammed aleyhîsselatu wesselam teybet ew kesê gi baweriya xwe pêk bîne. Çaxa ku Xwedê Teala di pirtûka pîroz de ban dike. Bi hejmar di 88 cihî de Xwedê Teala ban dike dibê Ya eyyuhellezîne amenû. Mena xwe ban wê îmana di hundirê dilê me re dike. Ne ban însan dike ban ayeta, ne ban misilmana dike, ban baweriyê dike. Ji ber ku ew bawerî ji aqilekî ruhnayî tê. Çaxa ku çi kar me re bike, me re çi gotinê bêje, ne ji hundirê baweriya dil bê, ew ji xwe Tilê vedana wan ne li me dike, ne li hawerdor dike, ne li civakê dike. Ji loma wilo bawerî pir giran e di jiyana misilman de. Ev giranbûna wê dihêlê gi şûna nerîna Xwedê Teala li dilê mero bê. Ne li gotinê me bi Xwedê Teala û ne li çikê me hundirê dilê me dinere. Ew hundirê dilê me çi ye? Ew bawerî ye. Bawerî ge hebe ji xwe me go gotinê me û gavê me û tiştê me giş wê serkeftî bin. Gava baweriya rast hebe. Bawerî tune be ew tev dihilweşin. Ew koka wan namîne. Ji bo wilo em dibêjin bawerî ew koka herî pîroz e. Belê Şêxê Delal bêguman bawerî Xuda şert û merc e. Xuda stûn e. Dikarê ji me re şert û stûnê baweriyê bidê zanîn û li gor demê şîrove bike? Belê. Ji xwe bawerî gava ge me got ji nerînê zelal bê û bê ge kesin bi zoriyê li me re bikî, awaya baweriya herî pak û paqij e. Ji şertê wê me got gava ge ev bawerî di dil de hebe, li gor wê çav, ziman, guhdarî çi be ji me re, ewana li gor wê şerta îmanê bi rê dikevin. Yanî gava bawerî di însan de peyda bibe, ew şertê wê gi ji ber xwe vê gihaştibe wê baweriyê. Gava bigihê wê baweriyê ji xwe weke em dibêjin beşê baweriyê wê tê de xuyanê bike. Wê zanîbe ku Xwedê Teala heye, zanîbe melayket hene, pêxemberê Xwedê Teala, pirtûkê pîroz hene ku Xwedê Teala daxistine wê bi van tişta pêk bîne. Dûr wê baweriya wî ji bi çi bê jî bi axiretê. Ku henê hîsabek li pêşiya wî ye, ew em jê re dibên tesdîqul îman. Wê gavê xwe wê bavêje li gor wan tiştê ku pê bawerî kirine. Şertê wê îmanê em lê vedigerin ku ji dil be ne ku ji nîfaq û dirotî be. Belê yanî wek ku te da anî ziman te şert û mercê baweriyê te bi kurtayî te şîrove kirin. Bawerî li gor ku Xwedê Teala di pirtûka pîroz de dibêje, Bismillahirrahmanirrahim, Welakinnallaha hebbebe îleykumul îmane we zeyyenehu fî qulûbikum. Yanî Xwedê Teala dibêje min bawerî bi we şêrîn kir û di dilê we de min xemiland û rengîn kir. Lê pirsek xwe dixê navê de şêxê min. Bawerî xwezayî ye an bi dest xistin e û gelo dibêjin yuledul insanu alel fitra bi çi awayî mirov gelo mirov çawa li gorî xwezayiyê çê dibe? Te bi ziman anî Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye kullu insan yuledu alel fitra. Ew fitre çi ye? Xwezayî ke. Çima însan dê û bavê wî heye, xweşk û birayê wî hene, her tiştê wî hene. Lê di vegerê dîlê însan daîm hêvî ke dilê wî de heye. Ji dervî dê û bav û xweşk û bira û heval û hogir ew daîm lê vegerek heye însan gi lê vedigere. Wekî êkê munafiq, êkê mulhid hat cem ke alimkî misilmana hinik bê Cafer Sadiq bû, hinkî bê Îmamê Henefî bû. Got ka ji min re delîlekî bî bi hebûna Xwedê Teala. Ayet jêr xwend got got ma pirtûkê pîroz bawerî kim nehewcî ji min re delîlkî bîne. E. Jêr got tişkî eqlî ji min re bî ge ez fêm bikim. Got tu hevalê xwe di gemîkê de bûn, ew gemî çû di behrê de û hevalê te jî ji te çûn û tu sobolanî kir jî tu nikarîbû tu ma dawî tê bê ez ê xem nake ez ê bimirim got got wilo fikirî got na got tu hêvî ji kê dikê? Sekinî nexwest bersevayî bide wexta bê tiştek heye hîn hêviya min ji wê Xwedê ye. Ew Xwedayê gi mere di tengayê di nas dikî her însan ji xwe mere zeîf, mere lawaz tê vê dinyayê. Allahu xeleqekum min da'fin summa min ba'di da'fin quwwe summa min ba'di quwwetin da'fen we şeybe. Çaxa gi em dikevin tengayê însan çi qeysî înkara Xwedê Teala bike Vedigere ew baweriya esas a di dilê wî de çaxa gi çêbû, çaxa em jêr dibêjin ji xwe weke menî misilman em dibên ehdê qalû bela. Xwedê te Teala ehd ji me stendiye elestu bi rabbikum qalû bela. Mehna xwe her însan hezkirina Xwedê Teala hêviyê ji Xwedê Teala pê re bi zayîna wî ji dayika wî re çêdibin. Ev rastîk yanî û di baweriya me de heta li wer jî. Îmana wan bi Xwedê Teala tê, zikra Xwedê Teala dikin, tesbîha Xwedê Teala dikin. Yanî fitreta îmanê ne bes li cem însana jî heye, lê em dibên teybet li cem însan Xwedê Teala kengî nas dike gava dike vê tengayê xwe davê ji Xwedê Teala. Pirê kesê me dîtin jî meselen wilo baweriya wan kêm bûn, sist bûn, gava diketin nexweşiyê giran, gava diketin ber sekeratê kitkê, Îca ji nifdî digot Eşhedû en la îlahe îllallah û eşhedû Muhammed Resûlullah. Vegerîkê heyî mena xwe însan ti carî xwe nikare ji xwedayê xwe qut bike. Fitret her heye. Lê çawa zêde dibe. Gava di malê de em dibên mal dibistan, medreseyê. Li wê de îca dê û bav rola xwe dilîzin di wê havê de. Belkî di xalên din de bi te re pirsên wilo hebin. Yanî zêde dibû, kêm dibû ew te got pêşî. Em naxwazin berfire bersevê bidin. Belê rast e, te îro got anî ziman quwêtiya Pêxember aleyhî selatu weselam, Yûledul însanu alel fitra fe ebewahu emma yuhewîdanîhî ew yumecîsanîhî. Yanî di vir de bawerî ma te dît li gor Qur'ana pîroz de Seyîdna Hezretê Îbrahîm silav Xuda lê û li temamê pêxembera û li pêxemberê me aleyhî selatu weselam. Wextê diva ku bigihîjê dilê wî rehet bibe ji milê baheweriyê de çav sêrikê ke digo ev xwedayê min e. Wextê ku na ev ne xwedayê min e çav rokê ket, çav heyvê ket, çav rokê ket. Yanî çi digeriya? Digeriya ew baheweriya ku di dilê wî de ku dilê wî rehet be têke vê cî de. Lê gelo bahewerî kêm dibe an zêde dibe? Tamam. Heger rastiya vê gotinê hebe. Belê. Meselen bawerî kêm dibe an zêde dibe. Delîlê me ji pertûka pîroz çi hene? Belê. An ji qeweyîtî û hedîsê pêxember silavin Xuda lê. Salatu vesselam. Di pirtûka pîroz de ji xwe wilo xuyanê ye. Dibêje innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum. Me got di dil de yî îman. Wexta gotina Allah, gotina Xwedê têkeve guhê me, her mejiyê me dil divê şiyar be, ne xafil be. Ew kî innemel mu'minûne ellezîne îzâ zukirallah wecilet qulûbuhum. Dûrê çi dibêjî? Ve îzâ tuliyet aleyhim âyâtuhu zâdethum îmanen. Zâdethum îmanen. Mena xwe îman ziyadet dibe. Bi çi? Bi xwendina pirtûka pîroz, bi nerîna ayatê Xwedê Teala, bi fikr û raman di Xwedê Teala çi xuluqandiye ew jî tevdî ayatê wî ne. Tiştê ge afirandiye Xwedê Teala çi qeysî mere lê binere mere bê Xwedê Teala çawa ev tiştaya giş çêkiriye bi hikmet afirandiye wê çaxê îmana mere zêde dibe. Îmana mere bi bi zanebûnê, bi ilm. Bi ilm jî zêde dibe. Wek me got ziyadeta wê Pêxember aleyhi salatu vesselam gotiye innel îmane le yezîdu ve yenqus. Gotinê çi? Got bi zikra Xwedê Teala, bi Xwedê Teala bi zikra Xwedê Teala zêde dibe, xefleta ji Xwedê Teala kêm dibe. Wilo yî. Îman rastî wilo yî. Carna haşa û dûrî guhdara tevî carna însan dikeve kufrê. Ji îmanê dikeve kufrê. Men yertedde minkum. Xwedê Teala gotiye, Ya eyyuhellezîne amenû men yertedde minkum an dînîhî fesewfe ye'tillahu biqewmin yuhibbuhum yuhibbunehu. Mena xwe çi zêde dike îman? Hezkirina Xwedê Teala. Hezkirina Xwedê Teala dihêle me re daîm pirtûka wî bixwîne, di afirandina wî ni hebûna ki çêkirî me re bifikire, ew îman û bawerî zêde dibe. Gava mero dûrî Xwedê Teala bikeve, dûrî zikrê Xwedê Teala bikeve, dûrî ulema bikeve û zanyara û dûrî xwendinê bikeve, ji xwe wê îman kêm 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 bibe heta me re belkî ji îmanê gişî derkeve. Xwedê nekî. La hewle we la quwwete illa billah û gotî Allahümme. Gotî, Innelezîne amenû thumme keferû thumme amenû thumme zdadû kufren. Mena xwe kufr jî zêde û kêm dibe û îman jî hemberî wê kêm û zêde dibe. Yanî bawerî kêm dibe zêde dibe, zêde dibe bi zêdebûna ku mirov li Xuda vedigere, mirov li taata miqate ye, li îbadata miqate ye. Yanî wextê ku mirov di riya Xuda û Resûlê Xuda de be û mirov li karê pîroz û paqij xwedî derkeve wek wan tanî ziman û kêm dibe dema ku mirov bi guneha peya dibe û ji qenciyê dûr dikeve. Ema. Bahwerî ji xwe mijara me li ser nûkirina bahweriyê ye. Belê. Bi çi awayî bahwerî nû dibe û mirov çawa bahweriya xwe nû dike? Weka em dibêjin îman, erkanê îmanê me got. Xwedê Teala û bi melayketa û bi pêxember û bi pirtûka û bi roja axretê û qeda û qeder xêr û şerê wê. Ev bengehê li ser avad bi baweriya mero. Çilo mero zêde bike û çi gav û çilo nû bike her gi mere ji xew birabê, ji xwe xew birê mirinê. Mere çavê xwe veke li ser zikra Xwedê Teala. Tiştekî zikra Xwedê Teala mestir tune, Xwedê Teala dibê wele zikrullahi ekber. Ji her tiştî mestir e. Zikra Xwedê Teala mero pê îmanê nû dike. Şehadet en la îlahe îllallah Pêxember aleyhî selatu weselam gotî ceddudu îmanekum la îlahe îllallah tecdîda îmanê dike. Wek mero bêje çiqesî mero baweriya xwe xurt bike bi alî Xwedê Teala de baweriya me bi navê wî 99 navê Xwedê Teala êge jiyan û hebûn pê jiyan dike tevî Mero pê bifikire û pêvdakeve rojane mero nih dike. Mere gava xwedênek, mero gotineke şaş ji dervî rê hinik kurê misilmana keçê misilmana carna gotinê kufrê ji devê wan derdikeve. Tamam. Fi'lê kufrê. Mesela la haşa wekelek rajê pirtûka pîroz û bavij. Istihzayê pê bike. Ya henekê xwe bi melayketa bike, haşa henekê xwe pêxembera bike. Ev ji dîn derdikeve. Tecdîdil îman nûkirina îmana mere îca ji nifdê eşheda xwe bîne, ji nifdê mere istixfara xwe bike. Istixfar îmanê cedidîne, zikrê Xwedê Teala îmanê cedidîne. Wek rastiya ser riya Xwedê Teala nû dike, xêrê gi mere bike, çi qeysî mere xêra bike, îmana mere nû dike û xurt dike. Ev in gelek gavê nûkirina îmanê hene. Belê belê û tobe jî wextê ku mirov rûpelek nû erê e û rûpelek nû di navbera xwe û Xweda de vedike û mirova gotî. Wek te got Pêxember aleyh selatu weselam lêbûrîya xwe ji te dixwazim gotiye el îslamu yecubbu ma qeblehu we tewbetu tecubbu ma qebleha wek te got tewbet yanî tiştê gi çû çû ew ew pel hat qulab nûkirinik nihî jî ji jiyana mereyî îmanê tê baweriyê. Şêxê me. Bêj. Her tiştek li tiştekî bandor dike Belê. û dewsa xwe li dûv xwe dihêle. Rast. Bandora baweriyê di reftar û exlaq û di civakê de bandora wê çawa ye? Bandora wê em karin wilo xuyanê bikin bi gotina Xwedê Teala. Gotina Xwedê Teala ji E'raba re dibêje. E'rab ne Ereb in. E'rab yanî ê çolê ê ge zanebûn li cem wan tune. Hema bîstine ku tişk navî Îslam heye, îman heye, gotine eşhedû en la îlahe illallah û enne Muhammed Resûlullah. Lê bandora wê gotinê li wan nekiriye. Yanî ne nirxê wan guhertine, ne exlaqê wan guhertine. Ji loma di yeka dî dibêje ayeta berî wê, Xwedê Teala dibêje El A'rabu eşeddu kufran we nîfaqan we ecderu en la ya'lemu hudûde ma enzelallah. Bandora îmanê, baweriyê li ser civakê çi ye? Gi li ser sînorê ê ku Xwedê Teala daxistiye bisekinin. Lê tu sînora biqulpe û tu têkeve nav şaştiya ji xwe bandora îmanê nekiriye. Gava dibê inne selate tenha anil fehşai wel munker. Gava li mêja mere bê îman bi, mere piştî li mêjê mere her tiştê xerab bike. Ew bandora gi bawerî li cihê xwe di civakê de bigire, ew baweriya rast e. Ji loma Xwedê Teala qebûl nekiriye gotina îmanê ji ew kesê me ana got, Weqalet el-a'rabu amenna, qul lem tu'minu, welakin qulu eslemna, welemma yedxulil îmanu fî qulûbikum. Xwedê Teala li wan vedigerîne, nebêjin em bawermend in, hûn baweriya we tune. Ji fiêlê we û nirx û exlaqê we nî ê neqenc di nav civakê de. Ne bên em mu'min in, bên em muslim in. Muslim ew ê bê eşhedû en la îlahe îllallah û enne Muhammed Resûlullah lê tu baweriya wî di dil de tune. Wek xwe dike, ne wek Xwedê Teala dike. Ew bandora ge rast be ser civakê, wê civak. gelkî qenc û bi nirx û exlaq be. Yanî Bahwerî dibe sedema. Nirx û exlaqê rast. A rehma Xwedê li dê û bavê te. Dibe sedema ku mirov ji xerabiyê çi tiştê hilma xerabiyê mirov ji dûr bikeve. Belê. Şêxê me di Quranê de. Belê. Xwedanê Ezzetê banga wî ji kesê bahwermend re ye. Belê. Dibêje, Bismillahirrahmanirrahim. Ya eyyuhellezîne amenû. A wala ji bo em şaş nebin em ayetê serrast bixwînin. Dibe ellezîne amenû ve lem yelbisû îmanehum bi zulmîn. Ulaîke lehumul emnu ve hum muhtedûn. Teyîd gelek bangê Xwedayî wek ku berî ana ji tanî ziman ban kesê bahwermend dike. Di vir de dibêje ellezîne amenû ve lem yelbisû îmanehum bi zulmîn. Ulaîke lehumul emnu ve hum muhtedûn. Şîrovekirina vê ayeta pîroz çi ye û di vir de gotiye bî zulmên xwesteka Xwedê divê de çi Tamam. Me got ana ji bo em hevdûv girêdin gotinê xwe Xwedê Teala dibê tilke hududullah ve men yeteedde hududallah fe ulaike hum ezzalimun. Ji xwe Xwedê Teala her tiştî qebûl dike lê zulmê qebûl nake. Bi çi girêdayî zulm? Gotî inne şirke le zulmun azîm. Mine le zulmun azîm yanî zulmê bi şirka bi Xwedê Teala girêdide Xwedê Teala. Û dayeta çi dîs gotiye innallahe la yagfiru en yuşrake bihi ve yagfiru ma dune zalike limen yeşa. Mana xwe em çi fêm dikên? Efû. Gunehê zulmê wek gunehê şirkê ye. İnne şirke le zulmun azîm. Îro ro însan dibê ez mumin. Tamam ez mumin. Wê zulm li nefsa xwe bike. Ne li mêj dike, ne rojî digire, hec lê keve nare, zika Xwedê Teala ji bo feqîra nadiwan. Tamam. Yanî tu qencî jê dernakeve ji bo xwe û ji bo xeyrî xwe jî û dibê ez mumin im. Ka îmana te li ku ye? Ka emana Xwedê Teala dayî te li ku ye? Xezeba Xwedê Teala li dinyayê û axireta axiretê wê li te keve. Wekana em bînin. Însanê ke cîranê xwe îhtîlal dike, dagirkir dike, zulm dike, dikuje, nehb û selb dike, talan dike û dibê ez mumin im. Ka evaya çilo îman li ku heye? Ellezîne amenû we lem yelbîsû îmanehum bi zulmin ulaîke lehumul emnu we hum muhtedûn. Yanî ew ê ku Xwedê Teala wê qebûl bike wê bê erê tu muminê min e û ew ê bê erê tu hîdayet tu hatî riya min î rast. Te riya rast girtiye. Ya na Ku gava vê zulmê gişî bike li nefsa xwe û li xeyrî xwe, zinê heşa bi bi muherrematê xelkê bike, wek em bêjin zulmê li xelkê yanî rîba bi selefê xwînmijê xelkê bi, temam, sînorê xelkê biqulê bi erdê wan bixwe, temam, erdê ji hewşê wan bixwe, şehadetik zûr di heqê birayê xwe de bide guî têxe hepsa, gelek Weke mijarê û rengê zulmê hene. Zulm nefsa însan mere dibê me xwe mehrûm bike ji taeta Xwedê Teala, mere erkanê Îslamê bi cî neyne. Temam. Û zulm li xeyrî xwe jî bike. Hela zulma lê nefsa mere Xwedê Xefûr Rehîm e. Belkî ji te re bê te çend mêj nekirine de her, belkî bê rojî jî belkî te nekir ji min re ew jî her. Lê te heqê feqîra û ji qirka te derxe. Zulma gil te li feqîra kiribe, te malê wan xwaribe. Zulm li mileta kiribe û te te dagirkirina wan û te wan kuştibe bi sîlahê biçûk û mezin û orte te kiribe, te te wan ru'b û tirs xistibe dilê wan û tu her roj gefta dikî, ev haya giş zulm e. Ka tu îmana te li ku ye? Ji loma ew kesê Xwedê Teala pesna wan dibe, dibe ellezîne amenû we lem yelbîsû îmanahum bizulm. Kirasê zulmê li ser îmanê li xwe dikin. Wê çaxê ne dûrî ezab û eşkenceyê Xwedê Teala ne. Dikarê bêje ê vî awayî munafiq e jî. Muheqeq. Erê munafiq e jî. Weke ana em mînakê bînin. Belê. Tirk cîranê me ne. Rast. Û tu dinerê pêxember silavin Xuda lê dibêje Ma zale Cibrîlu yusînî bil car heta zanentu ennehu seyuwerrîsu. Û gotiye wellahî la yu'min gotiye xaba ve xeser men haza ya Resul gotiye men la yu'min caruhu bawaiqu. Rast. Tu dinerê meselen Erdogan yan hikûmeta Tirka. Rast. Tu nerê vê zilm û zordariyê li me dike ji xwe ve em cîranê hev in û em birayê hevdûyî îmanê, birayê hevdûyî baweriyê ne. Tu nerê me bombabaran dike, miletê me koçber dike, penaber dike. Av li ser me qut kiriye. Gojê bihata ez di wê baweriyê de me, gojê bihata ba li ser me qut bikira, nefesa me bigirta wê bigirta. Elhamdülillah jê nayê. Ev quwetin e. Aha. Wek gotî hema çavê xwe digerîne ku bi awakî tadê li me bike. Û di eynê wextê de jî tu dinerê hêsirê wek ê mîna ê temsaha li ser miletê Xezayê dibarînê û dibêje ev tiştê ku Îsraîl bi Xezayê dike ev meczere ye û berî ku awaya bibe wiya Ev zulm li me kiriye, me bombabaran kiriye, heta kareba me bombabaran kir wek gotiye El Bunya Tehtiye, bengeha me yî raserîn bombabaran kir û bi vî awayî hema dixwaze ku bi awakî me tine bike. Gelo ev ê wilo, ev ê wilo ku bi navê Emîr el Mu'minîn ban xwe dikin, evaya Tu çi ser vayê wilo dibêjê şêxê me? Hema te navekî kir, hema dijberî wî navî bê Emîr el Munafiqîn wê lê be û hew. Yani em raj Ca munafiq xuyayî bira guhdar nas bikin munafiq bê çawa nî ca. Rast e. Yani tu dinerê evaya însankê munafiq e, kirasê îmanê bi ser de li xwe kiriye û di bin kirasê îmanê de zulm û zordariyê dike û ev qat tiştê ku me anîn ziman. Rast. Pêxember aleyhî selatu weselam silavên Xuda lê. Bi me daye zanîn û gelek quwetî di mijara baweriyê de li me kirine. Û dibêje jî qulpoka herî xurt, ewsaq ura l-îman en tuhibbe fillah we en tubgide fillah. Yanî qulpoka herî xurt di baweriyê de gote ji bo Xwedê hij hawirdorê xwe bike û heke wek gotî Zekreşîk hebe an qehrek hebe ew jî bera ji bo Xwedê be. Û em dinerî jî pêxember gelek quwetî û hedîs gotine wellahî la yu'min قالوا خاب وخسر من هذا يا رسول الله قلت الذي لا يؤمن جاره بوائقه راست و خود تعالى قرآن پیروزت بيجي إنما المؤمنون أخوة راست أم وك ملتي كرد Ji dema pêxember de hetanî weke îro em misilman in. Belê. Û dikarî bêjî jî îro ro em pêşewayê misilmanan e. Rast. Zanyarê herî xurt ji kurdan e. Rast. Quranxwendê herî xurt ji kurdan e. Mucahidê herî xurt ku wek gotî deng dane di ola îslamê de ji kurdan e. Û îro ro em dinerin birayê me yê baweriyê hege kurd be, Hege ereb be, hege birayê me yê bawerî hege ereb be, hege furs be, hege tirk be. Tişta laiqê xwe dibînin, xuda dewlet bin, xuda biryar bin û qîma wanayê ku em azad bibin. Hewl didin ku her gav me bin destê xwe bihêlin. Belê. Tu ji vêya re çi dibêje şêxê me? Te bi ziman anî Pêxember aleyhîsselatu wesselam çi gotiye û dîse hedîsekî dî Pêxember aleyhîsselatu wesselam dibêje Wellahî la yu'minu ahadukum hetta yuhibbe li exîhî ma yuhibbu li nefsî. Ev e yanî tu kari bêjê di her ola de, di her baweriya de, heta di felsefeyê ê ku dinyahî danîne Rastiya baweriya îsan di ku dixuyayê, di dan û stendina wî bi xweşk û birayê xwe re, ne ê dê û bav tenê. Ji xwe îslam dibê innemel mu'minûne ixwe. Ji xwe dibê ya eyyuhennasu inna xeleqnakum min nefsin wahidetin ittequllahe lezî xeleqekum min nefsin wahidetin we xeleqe minha zewceha. Weke em bêjin bawerî giş dibêjin Em ji dêkê ne û ji bavkî ne. Ixwe, ne wilo. Pêxember aleyhî selatu weselam çi dibêjî? Dibê ew ne bawermendê kesê ki hez neke ki birê wî wek wî be. Birê wî wek wî be çi de? Di îmanê de, lo di riziq de, di mal de, di qonax de, di tiştê destkeftî de. Her tiştê xweş çawa mere ji xwe re bixwaze, mere ji birayê xwe re jî dixwaze. Em bêjin meselen ê me bi xwe em gelê Turk em nakin dijminî ji xwe re. Gelê Furs em nakin, gelê Ereb em nakin. Em ji war dibêjin. Em birayê hev in û çi gelê din bi zimanê din, bi netewê din hebin, di nav misilmantiyê de, di nav îmana bi Muhammed de, silavê Xwedê li ser, ji me tê xwestin gi em li wan nerîna bi çavê biratiyê biner. Xweşk û biratiyê ji bo em mafê jina jî nexwin. Xweşk û biratiyê em çav vî çavî li wan binerin. Gava îca em em bi rastî baweriya xwe bi Pêxember Muhammed aleyhîsselatu weselam bikin, dibê nabe bawermend ew kesê gi hezkirina xêrê ji bira xweşk û birayê xwe re nexwaze. Gava gi tu dibêjî divê dewletê erebî hebe, divê dewletê farisî hebe, divê dewletê tirkî hebe wekî dî ev zimanê kurd çima ne ji mafê wî bi yekê îqlîmik jêr çêbe, rêvebirek xweser jêr çêbe. Ew weke rêveberiya xwe û danistendina xwe û sîstemê xwe û weke hevpeymanê xwenî civakî derxe çima ne ji mafê wî yanî ji bo çi? Ne însan e. Ne misilman û mumin e wek we. Yanî ana ku mere bisekine wilo. Ji xwe re bifikirê. Kesî ji dervî olê îslamê dijminatiya kurda kiriye? Na. Ana duwel pir yê Ewropa, yê Amerîka, yê din, yê din, yê din. Tamam. Baweriya wan weke em dibêjin civakê wan mesîhî ye ne wilo. Em rêzgarkirina wan digirin yanî. Yehûdî li Îsraîl û ji dervî Îsraîl. Tamam. Kesî ji wan rokê dijminaya Kurd wilo heşkere kirî û gotî çê nabe Kurd li ser rê erdê bimînin, li xaka erdê bibîn. Mixabinî ca û tişkî cê xemgîniyê yê gi birayê me nî misilman ê Tirk ê Ereb ê Firs dibê çê nabe Kurd hebin. Belkî wextê me teng dibe? Wextê me fire ye şêxê. Wextê me fire ye. Temam. Em ji war dibêjin ka ji gotina pêxember wek te got la ye'menu ehedukum hetta ye'mene caruhu bawaiqahu. Ereb dibên ya bewag. Ne wilo ji ku hatiye bawaiqahu bewag. Yanî xerabiyê wî. Dê filano bewag êm em dibêm diz bi bi kurmancî ne wilo. Dibê serraq bewag. Ê ma ne bewag in ma nehatin Efrînê çi kirin? Türk. Bewag bûn. Me bi çavê xwe dîtin. Heta ana îro ro dara jê dikin, darê bi hezar sal ji binî de radikin û dibin li cem xwe diçînin. Yani ka bewag wê çilo bi yani. La yu'minu ahadukum. Mana xwe Pêxember aleyhissalatu vesselam ne em ji wan dibêjin. Pêxember ji wan dibêjin hûn ne mu'min in. Çi qeysî bank û her di megrîfona digo azan di li Stenbolê gişî azan di. Di li Stenbolê bela dike azana xwe û dirajî Qur'anê û tu her li ser tirba digirî û tu Yasînê cewidî bi dengê xwe û tu tê xelkê dikujî û tu dizê diziyê dike û tu sînora diqulipîne û tu xelkê dike ru'bê. Eva ka îman? Ne îman. Tu wek ew erabê digo la tequlu amenna qulu eslemna. Erê îslama te heye û tu dibê ez emîr el muminîn û ez emîr el muslimîn temam lê tişkî te û îmanê bi hev re tune. Rast e şêx bi eynê wextê. Belê. Me bombebaran dike. Ji xwe gota anî ziman ji bo gotina me şaş neyê fêmkirin miletê ereb miletê fors miletê turk em li temama dinerin birayê me yî rast îmanê ne birayê me yî baweriyê ne lê wextê ku em dibêjin em van hikûmetê wan dikin. Desildarê wan. Yanî ana tu ne bimireyê şêx Kerem. Di vê ayeta pîroz de dema ku Xwedê Teala dibêje di Qur'ana pîroz de Bismillahirrahmanirrahim ve in taifetani minel mu'minine iqtetelu fe aslihu beynehuma. Ev banga Xweda ji her kesê dibê ez bawermend im, Xweda ol im, misilman im. Dibê hege we dîtin di beşê Bawermend şerê hev kirin, têkevin navbera we de. Fe in begat ihdahuma ala al-ukhra faqatilu allati tebghi. Hatta tefiya ila emrillah. Û em dinerin ev zalimaya ev çend sal girê xwe firotiye me bela xwe ji me venake bê ku kes dengê xwe lê bike bê te çi girê xwe firotiye wa. Xuda mizgeft in, Xuda ol in, Xuda bahwerî ne, Xuda gotina la îlahe illallah in, Xuda ulema in, Xuda yanî me cihê xwe di ola Îslamê de çêkiriye û her kes bi me ban dike. Û bê ku kes dengê xwe li vî zalimî bike, gelo ew heya jî yê ku zilmê dibîne û dengê xwe li ê zalim nake, ew jî nabe şîrikê zilma wî? Muheqeq e. Di çi bêjê, di di ku xurmakê di jî zulm li yekî bikê te nas kir, ew dibi şirîkê wî zulm. Fî şîrakî ne'lin yanî weke qeytana xefekê. Zulmê bike û tu tu nebê çima te wilo kir tu bi şirîkê wî. Razîbûna ser zulmê ew jî dibi şirîkê zulmê. Lê em çi dibêjin rastîk jî Quran beyan dike dibê El mu'minûne ba'duhum ewliyâ'u ba'd. Temam di ayetê dipêşî. Evaya em weliyê hev in yuxricûne El mu'minûne ba'duhum ewliyâ'u ba'din yu'minûne billahi wel yewmil axir û heta erkanê îmanê. Di nefsa sûretê de dibê El munafiqûne ba'duhum ewliyâ'u ba'd. Ev munafiqê dewletê alemê îgo îro ro ji Erdogan re ji Tirk re nabê çima tu lo dikin ev şirîkê wî ne. Di bin masa re û di civî civînê heşkere ê gi NATO çêdikin û tiştê di bin masa de çêdibe ew e jêr dibêjin dibê tu çi bikî bik serbest e. Belkî yekî sehefî derkeve rojnamevan derkeve Danîmarkî be heg Emrîkî be bê wela Erdogan zalimike çênabû lo li Efrînê dike li Girê Spî dike li Serêkaniyê dike Çênabil Kurda dike wê yekî rojnamevan gi kes dengê wî nahesîne. Lê ê gi destê wî destê Erdogan de û ê gi lempê kesk didêyê û xwedî biryar û çek didêyê û sîlah didêyê û pişta wî digirê û yek jêr dibê sibe sibeha derbas bi Efrînê û derbas bi Girê Spî û derbas bi Serê Kaniyê ew ewliyaê ba'd in destê hev digirin. Welmunafiqûne ba'duhum ewliya'u ba'd ya'murûne bil munkerî. Temam. Ve yenhewne anil ma'ruf. E, ewana ne. Aksî Aksî mu'minê ê ya'murûne bil ma'ruf ve yenhewne anil munker. Ma ev tiştê dike gişî ne munker e. Munker e şer'en û demîr û wicdan û qanûnê duwelî û her tiştî û kes dengê xwe nake ji ber gi şirîkê wî ne. Ewana wek min got û ji xwe re yekî dawî yekî reis wizerakî berî berî 20 sala wî berdan wî çikê derxistin ya û derketiye Ya yekî rojnamevan, ya yekî reîsê cemîyakê însanî ê ê tişta te nas kir wê vê û Erdogan zulm dike. Ew gotina wî nakeve mêzênê di ya siyasetmedara û ne ya ê leşgerî. Û ne cî digire. Û ne cî digire. Rast e. Te anî ziman. Belê. Te got bawermend û misilman. Cudakirina di nav bahwerî û îslamê de çi ye? Gelo her kesê misilman bahwermend e? Her wiha her kesê bahwermend jî misilman e? Tamam. Ji xwe her kesê bawermend em nabên Misilmanê ê gi navê Îslamê îlo rê bû, bû ummetu Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem. El mu'minûne bi şerî'etî Muhammed heye. El mu'minûn bi şerî'etî Îsa heye. El mu'minûn bi şerî'etî Mûsa heye. Temam. El mu'minûn bi kîtabî Seyyidina Îbrahîm el Xelîl jî hene. Heg em bên Sabîe, heng bên birayê me nî Êzîdî jî di wan kevin, heg ê Zeredeştî di wan kevin. Her kes pirtûka wî nî pîroz a gi dibê pêxemberek me heye û ji cem Xwedê Teala û baweriya wan bi Xwedê Teala tê, em karin navê wan bikin mu'min. Temam, baweriya wan bi Xwedakî bi tenê heye, ew Xwedaya yê edaletê ye, ne ê zulmê ye, ê hezkirinê ye, ne ê qehr û kîn û û kuştinê ye. Ferqa Îslamê û îmanê ev e. Yanî îro ro Weke ketiyê cihikî teng, ketiyê ummeta Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam bera du milyar bin ya bû. Milyar û nîvik bin ser rê erdê. Tamam. Û ca em jî bûne mezheb û taîfe û em bûne şîe û sunne û ew heta em bêjin xelas nabe. Bawerî gava tu bawermend bi di ya Muhammed aleyhî selatu weselam ji xwe tê misilman bi. Gava bawermendê rast. Îmana te bi Xwedê Teala hebe û melayket û pêxember û pirtûka pîroz û roja axretê û qeda û qeder ji xwe tê ji Xwedayê xwe tê bi hêvî bike û tê jê bitirse tê emrê wî pêk bîne. Tê li mêş ke, tê rojî bigire, tê zika xwe bidê, hec li te kev tê here. Mana xwe tu bû misilman. Gava îmana rast be ha. Wexta îca misilmantî tenê bi, ew îca dikeve rewşekî xerab, dikeve nîfaqê. Yanî men lem tenhehu salatuhu we siyamuhu anil fahşai wel munker fela salate lehu. Wela sewme lehu. Te nas kir? Leyse lehu illa l-cu' we sehr. Temam. Me'na xwe em çi nas dikin? Bawerî a herî bilind e. Di binya baweriyê de Îslam tê. Îro ro ev Îslam bûyî bi navê ummeta Muhammed. Lê ew bi xwe ew Îslam dînê Xwedê Teala jî. Yanî ê ge Mesîh baweriya wî bi Mesîh tê û zulmê nake û diyaneta xwe dike ew jî ser riya Îslamê. Ge şirk neke. Temam. Yehûdî wilo, Zeredeştî wilo, birayê me nê Êzîdî wilo. Mu'min in. Temam mu'min in. Û di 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 pirtûka pîroz jî navê wên Îslam jî. Temam? Lê şerîet de îxtîlaf dibe. Ez bên belkî wilo xweşik min zelal kir. İnşallah. İnşallah. Şanê bawermenda çi ne? Bawermend yanî nîşanê wan û ewê wan. Sifatê wan. Sifatê wan ji xwe Xwedê Teala gotî îza zukirallah wecilet qulubuhum yanî wek bê Xwedê ez û te di cadê de bimeşin di kolanê de Wexta yek got Xwedê em dikeve ew ew galgal dikeve guhê me re dilê me sekine ya dilê me ka ev çi heye. Yani em şiyar lo. Lê kesên ne mumin be tu bê Xwedê heşa heşa ya Rabbî carna di kolanan de ber guhê me dikeve. Kufriyat kin lo. Û belkî yek ber merhal jî bê bê la ilahe illallah. Tamam erqa A'la şu'be fil îman. El îmanu selase ve şe'bûn bid'un ve şe'bûn seb'ûne şu'be edna a'laha la ilahe illallah ve ednaha îmatatul eza anit tarîq. Îca di van orta van 73 şu'be ji xwe li ser mu'min xuyanê dike. Daim zikra Xwedê Teala dike. Çima ji ber Xwedê Teala gotî ya eyyuhellezîne amenû Uzkurullahe zikren kesîra we sebbîhûhu bukreten we asîla. Şanê te got însanê mumin zimanê wî daimen retbun bi zikrillah wek Pêxember aleyhî selatu weselam gotî xefleta wî ji Xwedê Teala tune. Hezkirina wî ji Pêxember Muhammed aleyhî selatu weselam û enbiya û murselîna gişa heye. Dan û stendina wî bi xelkê xwe re, bi malbata xwe re xweş e. Exlaqê wî pêxemberîn e. Dilovaniya wî pir zêde ye. Zanebûna xwe ji balî dînê xwe, baweriya xwe zêde dike. Wek Xwedê Teala gotî, Wequl Rabbî zidnî ilme. Gelek şan, alamat û nîşanê îmanê hene. Gelek spas. Ser serê min û ser çavê min. Şêx Mihemed El Qadirî serwerê Terîqa Qadirî li Sûriya her wiha endamê Encûmena Şûra, endamê Kongra Îslama Demokratî em gelekî spasiya te dikin. Spasiya we dikim jî. Te xeleka me zengîn kir û em ji te re bijin tu bi xêr û silamet tu li me bû mêvan. Ev cara ewilî bû. Ez ji Xuda bi hêvî me ku ne cara dawî bê. İnşallah. Belê beşdarên hêja û delal temaşevanê Rojava TV. Li vê dirê xeleka me bi dawî dibe, mijara me bi dawî dibe, hetanî bi xelekeke din û mijareke din hûn di xêr û xweşiyê de bin û Esselamu aleykum we rahmetullahi teala we berekatuhu.